Çavlêkirin wekû dabûnerîtekî ne şirîn û zerermend lê hatiye, ji ber ku îro zorbaya xelkê Kurdistanê bi taybet devera Şêxan çav li hevdu dikin û rênmayên sexlemiyê cîbecî nakin û zorbaya xelkê Şêxan bê kemame hatin û çonê dikin û di nava bazarên bê qerebalix je digerên. Welatiyên Şêxan dibêjin metirsiya Krona maye lê pêgirî bi rênmayên sexlemiyê nahête kirin. پێویستە ئێمە ئەو وەعیە، ئەو ڕوئیایە لامان دروست بێتن، هەست بەو بەرپرسیارەتیە بکەین، بە هەستین بە بە بەستنی ماسک بۆ ئەوەی خۆمان و دەوروبەرمان بپارێزین لەو ڤایرۆسە کرۆنەیە. نام هەموو دبینن یانی ئەز یەکش وانم خۆب کەمام ناکن و خەلک عامەتەن یانی کەمام ناکن کا سەبابەش چیە کەمام ناکن کرۆنا مایە کرۆنا نە نەمایە و تەبعەن کرۆنا خەتەرتر بیە و مەستر بیە. Îbrahîm Abdullah berpirsê beşê vaksînê li Rêveberiya Saxlemiya Şêxan didete diyarkirin ku metirsiya veyrosê korona heta niha maye ser welatiyan. Lewra daxwaz dikin ku pêgiriyê bi rênmayên saxlemiyê bikin û dîsa ew jî îna berçav ku heta niha bitir ji 3000 kesan tûşî veyrosê bûyne û bitir ji 50 kesan li sinûrê qeza Şêxan giyanê xwe ji dest dayne. Bi rêka her du TV'yê we em daxwaza ji xelkê xwe dikin ku pêgiriyê bi rênmayên xweparastinê bo dijî koronayê bikin wekî bestina maska û xwedîrkirin ji xelkî û nûke de em dibînin careka dîtir rêja tûşbûna va koronayê ya zêde dibîte ve li qeza Şêxan û nahiyê dewrûbera. Daxwazê ji xelkê xwe dikin ew kesê heta nûke jî vaksîna koronayê bi xwe nedanay diçêtin seredana 5 bingeh me hene bingehê me di xizmeta xelkî dane bo danana vaksînê. Rêveberiya Saxlemiya Şêxan dibêjin ku yefere hemû kesî bên û vaksîna korona danên da ku hemû bihêne dûr kirin ji vî vayrosê kujek. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Şêxan.